نەخۆشیە ئینفلوێنزا پالندەیان نێویە بەرازان لە چەند باژارۆکێ ڕۆژئاوای کوردستانê hatiye dîtin û teneha sê welatiyan jiyana xwe ji destan e. Rejêma Sûriyê jî belavbûna van nexweşiyan red dike. Karmendekî nexweşxaneya Hesekê ya Neştîmanî nexwestnavê wî were eşkere kirin ji arkêra ragihand ku çend haletên nexweşiya înflûenza palindeyan an ku H5N1 hatine nexweşxaneya wan û teneha sê nexweşan jiyana xwe ji destan e bê ku ew yek were ragihandin. Wî karmendê nexweşxaneya Hesekê her wiha ji arkêra ragihand ku ji ber vê nexweşiyê du kesan jiyana xwe ji dest dane û navê wan jî ev in Sema İmad İbrahîm û Sead Şêxê û hejmareke nexweş ku bi înflûenzayê ketine di nexweşxaneyê de ne. Wî karmendê nexweşxaneya Hesekê her wiha ji arkêra ragihand ku rejîm û rêveberiya PYD naxwazin xelek bi hebûna van nexweşiyan li deverê bizanin û tenê karmendên nexweşxaneyê malbatên xwe agadar kirine ku êdî mirîşkan nekirin û goştê palindeyan jî nexwin. Ji aliyekê din ve û her li gorî zanyariyên arkê, goberiya çend rojan welatiyê bi navê Sead Umer ku xelkê bajarokê girêspiye di nexweşxaneya Qamişloya Niştîmanî de bi heman nexweşiyê jiyana xwe jî dest daye. û niha 10 haletên vê nexweşiyê di nexweşxaneyê de ne. Ji aliyekî din ve parêzgarê Hesekê Mihemed Zeal El Elî tekez kir ku tu haletê nexweşiya înflûenza xenzîran an ku H1N1 bi belgeyên lîkolîna mîkroskopî li parêzgeha Hesekê nehatine tomarkirin taneha û dermanê taybet bi çareserkirina vê nexweşiyê li parêzgehê bi dest xistîne eger haletê ewha eşkere bibin. Li gorî Ajansa Sanaya Rejîmê ku Zeal El Elî di civîna xwe de li gel hejmarek ji brîveberên dezgehên xizmetguzarî yên hikûmeta Sûriyê li parêzgeha Hesekê El Elî ji brêveberiya tenduristî ya heman parêzgehê daxwaza amadekirina xalên pizîşkî yên nû li deverên neşteciyan li gundewarê Hesekê û bi destxistina pêdawîstiyên nexweşiyan jê re bikin. Têzanîn ku beriya nêzîkî 2 hefteyan nexweşiya palindeyan li devera aliyan ya Rojavayê Kurdistanê belav bû û bi sedanê mirîşk miribûn bê ku tu sedemên mirina wan nehatibin zanîn.